Keko, cek bin cek nîbin, yo waye yo biravên. Dayên mirana bayîn honca zewjiyan. Domareyên yên ir qet hol niya. Wextêk bayîn kêra vejiyan domarê heqaretînin kena, çi karkurî biwse peyînin kena. Yo rej domarê ana yo torib binê qulkena dona yînin, wana şenê kînger arîdine. Şima heya em torib pir nêkere meyekî ye. Waya bira şîn kînger don arê, bira torib bişonde, wayê kînger vejina. Hêt nîma roja biravên wayê ezeh bêje veşon. Wayana yo kînger dona birê xwe yo kînger ziya we ne. Kînger xwe don arê hêt şwêne wayê vana bira dewt tore ma biyar. Ma bon hele kînger ma zehf bîyo ma hên xwe şikîye. Bira an tore an egoniyên cê yo kînger de diçin. Wayê vana bira peyne kînger sekê pê tu sêyî werd. Ma heke sekên ma sêyî şinkîye, ma çi welkên xwe sarir? Biravon, wayê wila mi çê kîngerînê werd. Wayê vana la bira tu nîve se bice, erd qelîşa dereşî war. Biravon wayê ek tu bawer min nîkên, bîye bizê min biqeleşin bo ci û kînger zû don me ek û tênik nivîse û wext. Wayê vana bira la ez bizê tu biqeleşin tu mirinê. Biravon ne wayê, tu hinca derzên e bina weş. Wayê ana bizê birê xwe qeleşinena wanîyana ek û kînger têniko te de. Hana newra pîzeyê derzana wana keko yola kek hîn nîwirzin we. Hîn zana bira mird. Hana birê xwe şwena defin kena û homêr dueye kena. Wana ya Rabbîm, tu mî yo têrek heya dunya bû, ez bêjim ku ya ev keko. Homa duaya qebûl kên ya kên ya têr erzan rê dunya, a rej re pê û sar wext kîngero divejiyena wana keko. Ku him kişt mi kişt, ku him şit mi şit, pê çita kişt pê xinçer kişt, pê çita pişt pê tismal pişt. Keko, ku him kişt mi kişt.